Ji sala 2018 ve ku artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên opozisyona Sûrî destanîne ser herêma Efrînê, 5 pîrejinên Kurd li ser destê wan çekdarên tundrew hatine kuştin. Herî dawê jî roja 18 vê mehê çekdarên grûpa bi navê El Weqqas bi fermandariya Mihemed Abdo El Şewa pîrejineke Kurd bi navê Fatma İbrahîm Kinê ku temenê wê 18 sal bûn di nava mala wê de îşkence kirin, lê xistibûn û piştre jî kuştibûn. Ev dîmenên merasîma pixakispartina termê pîrejina Kurd Fatma İbrahîm Kinê li gundê Hêkicê li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Fatma İbrahîm Kinê pîrejina Kurd a 18 salî roja 18 vê mehê li ser destê çekdarên grûpa Weqqas bi fermandariya Mihemed Abdo El Şewa di nav mala wê de hatibû îşkencedan û kuştin. Lê ev netake pîrejina Kurd de Golefrînê li ser destê grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiye tê kuştin. Li gor zanyariyên rêxistin û saziyên mafê mirovan ji 2018 ve 5 pîrejinên Kurd li ser destê van grûpên çekdar hatine kuştin. Fatma İbrahîm Kinê temenê wê 18 salin. Xelkê gundê Hêkicê serbicin dirês heye. Roja 18 Nîsana 2020 li ser destê grûpa Weqqas û Semerqend hatiye kuştin. Hûriya Mihemed Bekir temenê wê 78 salin. Xelkê gundê Qitmê serb şerraye. Roja 6 Êlûna 2019 li ser destê grûpa El Cebhe El Şamiye hatiye kuştin. Sultana Xelîl Nasro temenê wê 6 salin. Xelkê gundê Beradê serb şêrewaye. Roja 7 Tîrmeha 2019 li ser destê Ebu Elî El Heyyanî fermandarê grûpa El Hemzat hatiye kuştin. Ayşa Nûrî Hennan temenê wê 8 salin. Xelkê gundê Birc Evdalo serb Efrînê ye. Roja 8 Mijdara 2018 li ser destê çekdarên El Hemzat hatiye kuştin. Fatma Hemkê temenê wê 66 salin. Xelkê gundê Qitmê serb şerraye û Kurda Êzîdî ye. Roja 27 Hezîrana 2018 bi bombeyeke destî li ser destê grûpên çekdar hatiye kuştin. Derbarê binpêkirinan li Efrînê Abdullah Geddo nûnerê ene kesê di desteya siyasî ya Îtîlafê de ku bi xwe carekê seredana Efrînê kiribû rexne li hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê girt. بالفكرن تشيل عفريني بي تشيل سري كانيه بي يعني بردوام حتى انا جي او حكومتها دمكي هين دوي قلسبونا خدي هين كنترول نكري وهين او كسي بسر جروبي تشكدار في هين جي او كنترول اكو تي خستنج بوكو ارامي الهرمي جي بقري هين جي يعني وقت بيجي بيدا نبوي لگور راپورتên rêxistin û saziyên mafê mirovan Piraniya van bûyerên kuştinê ji bo diziyê hatine encamdan. Li gor çavkaniyên Xwecehîd bûyera kuştina jina Kurd Sultana Nasro li gundê Beradê, çekdarên El Hemzat bi fermandariya Ebu Elî El Heyyanî hevjînê wê Hemdî Ebdo 7 salî revandibûn û kuştibûn. û ji bilî pereyên di nav malê de kîloyek zêr û 10 çêlekên wan jî dizîbûn. Hüseyin Umer, Rûdaw.